Şerê di nava Ukrayna û Rusyayê de tam du meh li paşxwe hiştin. Rêyadarên Rusyayê di her fersendê de radgihînin ku piştî sedî sed kontrola Mariupolê bikin, ew berê xwe bidin Kievê û şer hêgurtir bikin. Heta niha li gorî amaran ji du aliyan 40,000 kes zêdetir hatine kuştin. Bi dehan bajar û bajarok jî serdan pê hilweşiyane. Li gorî leşkerê artêşa Ukrayna Oleksandr, Rusya amadekariyê dike ku carek din êrişî Kievê û herema wê bike. Ew jî li Îrpînê jinha ve dest bi amadekariyan dikin û berbestên xwe xurt dikin di geldanîna xetên nû yên parastinê. Збройні сили України. Знаходимося тут. Ez ji artêşa Ukraynayê me û ji Kievê me wekî xwebexş beşdarî artêşê bûm. Ji bo xeteke nû ya parastinê em li virin. Vaye hûn jî dibînin ev bajarokê Îrpînê ji aliyê dagîrkeran ve hatiye çihalî. Eger heye Rusya li dijî Kiev û derdora wê careke din êrîşan pêk bîne. Ji bo vê yekê em jî amadekariyê dikin. Nêzî 2000 avahî li vê derê hatine borduman kirin. Piştî şer li ser me Ewropa û welatên din yên cîhanê ferz û peygûreke ku alîkariyê bikin bo ji nû ve avakirina van bajaran. Da ku dîsa mirovên xenç û baş li van bajaran mezin bibin. Всього європейських і всіх інших держав допомогти нам. Leşkerekî din yê bi navê Vîtalî jî dibêje ez hêz û qewetê dixwazim ji bo me leşkeran û bangê dikim da welatên cîhanê bêhtir alîkariya Ukraynayê bikin. Дати не буде, я лише побажаю всім військовим наснаги. Ez ê nikaribim tiştekî zêde bibêjim lê ji bo hemû leşkerên Ukraynê tenduristî, hêz û qewetê dixwazim. Di van rojên giran û zehmet de bang li hemû civakên cîhanê dikim da ku alîkariya Ukraynayê bikin, serkeftin bo Ukraynayê. Слава Україні! Îrpîna ku beriya şer serjimara wê 62,000 kes bû, piştî şer dest pê kir, dakete 5,000 kesan. Bi sedan kesî canê xwe li vî bajarokî ji destan. Dibin gefên nû yên Rusyayê de niştecihên Îrpînê ku piştî Rusya vekişiya û vegeriyan Îrpînê miriyên xwe jî vedişêrin li Goristanê bi xemgînî û hêstirên çavan ku hê jî nizanin gelo çarenûseke çawa li bendê wan e. Gefên artêşa Rusyayê yên li dijî Ukraynê her ku diçe zêdetir dibe. Bi taybetî jî li ser paytexta wê Kievê. Ji ber wê yekê jî artêşa Ukraynayê dest bi amadekariyan kir. Li nava Kievê û li bajarokên wê ji nû ve checkpoint û berbestan datîne. Artêşa Ukraynayê û hikûmeta Ukraynayê bi xwe jî di wê baweriyê de ku wê artêşa Rusyayê êrişeke nû li dijî Kievê pêk bîne. Ji ber wê yekê jî li gelek bajarokên wê ji nû ve paraşa Ukraynayê ve tê zêdekirin. Azad Altun, Kurdistan 24, Kiev,